Em îro li ser daxwaza Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriya li hev civiyane û em hatine da ku em keçên Kurd fêrî zimanê Kurdî bikin û bi taybet xula seretayî li gor li ser daxwaza wan li gor daxwaza wan. Xula seretayî dest pê dike bi tîpên dengdar û tîpên dengdêr. Û daçek û pêşgir û paşgir û lêker û û kirde û bireser bi vî awayê wilo seretayî em ê wan fêr bikin û em ê li gor hêviya wan em ê li ser hêviya hêvî li gor hêviya ew dixwazin em ê bimeşin heger ew bixwazin fêr fêrî xula duyemîn bibin xulek bilind bibin. Rêzimana Kurdî bi awayekî berfireh bibin jî em amade ne û em hêvî dikin ku hemû keç û xortên Kurd bi dilekî bi dilekî bi dilekî germ bi dilsozî mîna van keça werin fêrî zimanê Kurdî bibin ji ber zimanê Kurdî di li ber zimanê cîhanî gelkî lawaz e. Zimanê Kurdî gava em lê dernekevin em lê xwedî dernekevin ez bawer im zimanê me winda bibe. Tunebûna zimanê me tunebûna me yî. Hebûna zimanê me hebûna me yî. Ev daxwaza min û daxwaza hemû keçên û xortên dixwazin fêrî zimanê xwe bibin. Ez û kesên mîna min pir in dehan e, amade ne ku keç û xortê me fêrî zimanê kurdî bike. Ji ber vî ber vê yekê em giş amade ne û em em hêvî dikin hemû jî mîna van keça û van xorta fêrî zimanê xwe bibin. Ez hatim zimanê kurdî fêr bikim ji bo zimanê dayik û Bav û dayikê xwe ez hatim hazir min vê zimanê kurdî. De zimanê kurdî gelkî xweş e tenê pêş ez ê zimanê kurdî binivîsînim zê bixwînim.